Kurdistaniyan, hinek ji hemwelatiyên me ji Rojavayê Kurdistanê dema dihêne Ewropa û dema tu dikeviye gengeşan bi wan re, dibêjin, li cem me li Sûriyê me wisa wisa dikir, dema em li Sûriyê bûn em wisa wisa bûn. Mebesta wan jî Efrîn e, Kobanê ye, Qamişlo ye, Serêkaniyê ye, Tirbespiyê ye û gelek dever û bajarê din yên Rojavayê Kurdistanê. Dema tu ji wan re dibêjî ji xwe ev bajarên hene tev de Kurdistanî ne û ne Sûrî ne. Wate tu ji Kurdistanê û ne ji Sûriyeyê yî. Dibêjin ji xwe Kurdistan dewlet nîne û sernasnameya me fermî nivîsandiye Sûriye. Rast e îro Kurdistan dewlet nîne, belê Kurdistan welatekî dîrokî û mezin e û xwedî 60 milyon roniştvan e ku welatê wan hatiye çar parçe kirin û yek ji beşa herî giring ya xaka Kurdistanê ew ji Rojavayê Kurdistanê ye ku ji aliyê Sûriyê ve hatiye dagîrkirin û ew nasnameya Sûrî ser nivîsandiye Komara Erebî ya Sûrî. Wate navê te, hebûna te, nasnameya te, kurdbûna te, kurdistanîbûna te hatiye haşakirin û tunekirin li jêr wê nasnameya Sûrî û heya îro jî tu weke erebekê Sûrî hatiye dîtin û pejiran. Weke din Kurdistaniyan me çi xêr, me çi sod ji nasnameya Sûrî wergirtiye? Li jêr nasnameya Sûrî welatê me hate dagîrkirin, gund û bajarên me hatine talankirin, destê xwe danane ser xêr û bereketên me, miletê me hejar û perîşan kirin, navên me ji Kurdî guherandin Erebî. Li jêr nasnameya Sûrî zimanê Kurdî hate qedexekirin, perwerda bi zimanê Kurdî hate qedexekirin, nasnameya Kurdî hate qedexekirin, navê welatê me, navê dayika me Kurdistan hate qedexekirin. Ka bêjin yek malbata Rojavayî heye ku îşkence û zordariya Sûriyê nexwaribe tenê ji ber nivîsandina helbesteke bi zimanê Kurdî yan jî bi xwendina pirtûkeke zimanê Kurdî yan jî bikaranîna navê Kurdistanê. Ya herî kembax miletê me neçarî penaberî û koçberiyê dikirin ji bo bajarên ereban û bi taybet jî li Şamê. Li Şamê her çi kesê ku li ser cadeyan gore, benîşt û çixare difiroştin tev de ciwan û xortên kurda bûn û zêdebarî jî xwendî bûn. Her gava çavên wan jî bi polîsan diket ji tirsa baz didan û tiştên xwe jî li ser erdê dihiştin. Û nasnameyek jî di berîka wan de nebû ku nîşan bide ka navê wan çi ye yan jî ji ku derê hatine. Heya nikaribûn xaneyek li ser navê xwe tabo bikin yan jî trombêlek li ser navê xwe çêbikin. Heya nikaribûn erdên xwe li gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê yan jî li bajarên Ereba ser navên xwe tapo bikin. Ji ber ku hemû jiyana wan derbas bibû bê nasname. Li bajarên Ereban keç û xortên me şev û roj kar dikirin ji bo ku bikaribin debara jiyana xwe û malbatên xwe bikin. Û gelek caran jî dema digot serê mehê mûçeyê wan nedihate dan ji aliyê Ereban ve, ji aliyê wan Sûriyan ve. Û ev Kurdên he nikaribûn bi hîç şêwazekî jî giliyên xwe li cem kesekî yan jî cihekî bikin ji ber ku tu Kurd bûy û tu Kurdistanî bûy. Wekê din jî malbatên me, zarokên me rojekê li ser xwarinê ranebûn bi zikê têr. Erê xak û siruştê Rojavayê Kurdistanê têrî nedikir ku zikê miletê me têr be. Erê miletê me ji Rojavayê Kurdistanê kêrî xwe nedihatin ku rojekê zikê wan têr be. Belê hem kêrî xwe dihatin hem jî xaka Kurdistanê, xaka Rojavayê Kurdistanê gelekî dewlemend e. Lê her li jêr wê nasnameya Sûrî bû ku tu nikaribûy rojekê di mala xwe de wekî mirovan bijî, rojekê li ser xaka xwe wekî mirovan bijî û rojekê jî zikê te têr be. Kurdistaniyan dawiyê jî dixwazim bêjim, hin caran em pirsyar ji hemwelatiyên me yên Rojavayê Kurdistanê dikin. Piştî vê dagîrkirinê, zordariyê, talankirinê, bêdadiyê, tecawizkirinê, hejariyê, penaberî û koçberiya li jêr nasnameya Sûrî, hûn çima hîna dibêjin em ji Sûriyê ne yan jî em Sûrî ne? Dibêjin em wisa fêr bûne. Nabe dagîrker, talanker û tecawizkar bibe mamosta û fêrkerê me. Îro jî em dikarin xwe fêrî nasnameya xwe ya rast û dirust bikin. Bila zarokên me jî di rêza zarokên cîhanê de xwe bi nasnameya xwe ya rasteqîne bidine nasandin. Ew jî Kurd û Kurdistanî ye.